Ji bo xizmetkirina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan demeke serkirdayetiya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan mijîlî dariştina mîkanîzma dîdara Yeketî Nîştîmanî Kurdistan e ku di sercem biyavan da. Piştî ku ev gorankariyên navxwe Iraqê û cîhanê hatine encamdan lewra pêtivî ye. Li dîfan gorankariyan Yeketî Nîştîmanî Kurdistan rolê xwe bibînît و herwesa pêtivî hemî kadir û Yeketî Nîştîmanî Kurdistan hewlatî Herêma Kurdistan wê yekê jî bizanin ka Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bo sercem sekteran çi dîtin heye. Ev biryara Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bûye cihê dilxweşiya sercem kadirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li seranserî Herêma Kurdistanê û li sinûrê Komîta Amêdiya Rêxistina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan kadirên wê dilxweşiya xwe dane diyarkirin bo vê dîdarê. Ev dîdaret nav Yeketî Nîştîmanî Kurdistan de tête kirin serpereştiya Berêz Qubad Talebanî dîdar û boçûnên kadirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dihêne wergirtin bo nîbûn û nîbûna rêxistinê û karê hizbî nav Yeketî Nîştîmanî Kurdistan de ev kare di karekî akademî bîtin, karekî zanistî bîtin, dirasat dil ser hêne kirin. İnşallah di serkeftina Yeketiyê li vê dîdarê pitir û pitir diyar ket. û her dîdareka bête kirin gorankariyek çê bîtin di nav hizbê de bîtin nav hikûmetê de bîtin xwe di nav aîla malî de bîtin gorankarî çê bin tiştekê gelekê giring e û gelekê baş e çimku di hêndek tiştê dî hête hête sahê di hêndek tiştê dî min bîn di hêndek heqaqê dî derkevin yani em hez kirin hemî ev tişta hebîtin. Ev dîdaret ferin yani nisbet bo organê Yeketiyê û bo اگه دوباره آستی جهانی رو یعنی حتی کادر ایکتی حتی روش جهانی بزانیدن و حتی روش نافخوی ایکتی جی کو بهتا اگه بیشتم بهتا سر راست کردن او مشاکل حتی گنج او نوکه او خودانشیان بین پیش. بدیدنا من دیدار ایکتی بردوام سر ریبازا سروک مام جلال. جبر کو دما خدا فلسفه و فکر و ریبازا ایکتی نشتمانی کردستان و سروک مام جلال دما خدا داهینان و نیبون بویه. کادرên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan pê dilxweş in ku her dem Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li ser rêbaza Serok Mam Celal diçît ji bo gorankariyên navxweyî û derve. Îsam Abdurrahman Badînan Amêdiyê.